Ji aloziya li Dêrezorê dest bi bultenê dikim. Hûn dizanin ev di sê roj in şer di navbera HSD û eşîretên Dêrezorê de heye. Hejmareke kesayetiyên Dêrezorê muhleta 12 saet dane Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ji bo ku Ebû Xewle û berpirsên din yên Encûmena Serbazî ya wî bajarî azad bike, dibêje eger HSD Ebû Xewle azad neke, ew ê dest bi seferberiyê bikin û dest bi şerê li dijî Hesedê bikin. Di vîdeoyekê de ku ji hêzên hevpeymanan tê xwestin serkirdeyên Encûmena Serbazî ya Dêrezorê berdin û rê bidin malbatên wan yên li Hesekê ne vegerin Dêrezorê û eger ew wê yekê pêk neynin dibêjin, yanî ev eşîretên Dêrezorê dibêjin ew ê êrişî hemû endamên Hesedê yên Kurd û Ereb bikin. Beyan an cemî eşair Dêrezor kafete. Daxuyanî ji hemû eşîrên Dêrezorê bi tevahî. Em nûnerên van eşîra daxwazê ji Hevpeymaniya Navdewletî dikin ku daxwazên eşîra pêk bîne ji bo derxistina kesên me yên girtî li cem Hesedê, bi diyar Fermandar Ebû Xewle û hevalên wî. Herwiha malbatên ku Hesekê li jêr dorpêçê ne ku di dema ne bêtirî ji 12 demjimêran de bêne vegerandin. Eger na, em ê li ser asta hemû eşîrên Dêrezorê, seferberiyê ragihînin û çekan li dijî pêkhateyên Hesedê hilgirin. Her wiha em daxwazê ji wan kesên xwe dikin ku li nava Hesedê ne, jê cuda bibin û tevlî eşîrên Ereban bibin û berevaniyê li ber wan de bikin. Ji ber ku pir ji nakokiyên navxweyî derbas bûye. Eger daxwazên binavkiriyên xelkê eşîran di dema diyarkirî de neyê pêkanîn, êdî hemû pêkhateyên Hesedê wê bibin armanceke rewa ji me re. Berwarê 29 ê meha heşta 2023an. Yanî ev Encûmena Serbazî ya Dêrezorê ez ji we re bêjim belkî gelek kes ji we agahî li ser wê encûmenê tune be. Encûmena Serbazî ya Dêrezorê beşekî serbazî ye di nava Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de. Yanî ew Encûmena Serbazî ya Dêrezorê beşeke ji HSD'ê û fermandarê wê navê wî Ebû Xewle bû. Ebû Xewle jî fermandarekî bilind yê encûmenê bû, yanî fermandarê yekemîn yê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê bû. Ew fermandar ji aliyê HSD'ê ve hate girtin. Yanî ji ber vê yekê jî şer derket ji bo ku ev zanyarî li cem we hebe. Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje operasyona wan li Dêrezorê berdewam dike û hêzên wan sê çekdarên DAIŞ'ê ku di nava wan de berpirsek jî hebûye girtine. Wê grûpê yanî ew grûpa ku hatiye girtin êrişî hêzên HSD'ê kiribû, şervanekî wan şehîd xistibû, hejmarek welatiyên ku li wî gundî ne, ew gundê ku lê hatine girtin jî birîndar bûbûn. Hêzên wan duh li ser riya Ezbe, Konîko li Dêrezorê pênc çekdarên DAIŞ'ê û bazirganên madeyên hişbir girtine. Operasyona Hêzên Sûriya Demokratîk li Dêrezorê ku ji roja Yekşemê ve dest pê kiriye û di wê operasyonê de Ebû Xewle hate girtin, Serokê Encûmena Leşkerî ya Dêrezorê. Mijara podkasta Çavê Sêyem bû ku hevkarê min Husên Omer pêşkêş dike. Di wê programê de Doktor Rizgar Qasim ku nûnerê Meclisa Sûriya Demokratîk e Mesedê li Almanya ji Rûdawê re dibêje, Pêwendiyên Ebû Xewle li gel çend welatên nav herêmî hebûn. Pêwendiyên wî hatine eşkerekirin, ji ber wê yekê jî ew hate girtin. Hêzên Komandoyên HSD'ê ji navçeya Tebqayê li rojavayê Reqqayê ber bi parêzgeha Dêrezorê diçin da ku beşdariyê di operasyona bi navê bicihkirina ewlehiyê li wê navçeyê bikin. Ji şeva Yekşemê ve hêzên taybet ên HSD'ê dest bi operasyoneke berfireh li parêzgeha Dêrezorê kirine. Ji bilî şaneyên DAIŞ'ê, hin grûpên di nav HSD'ê bi xwe de jî bûbûn armanca operasyonê û Serokê Encûmena Leşkerî ya Dêrezorê Ehmed El Xebîl Ebû Xewle û çend kesên jê ve nêzîk hatibûn desteserkirin. Ev operasyon û peywendiya wê bi pêşhateyên siyasî re mijara podkasta îro ya Çavê Sêyem bû. Bi rastî operasyoneke destnîşankirî kurt e yan jî operasyoneke di çarçoveya dariştineke nû ji bo hêzê HSD û erkê hêzê HSD û kontrola HSD li navçeyên rêveberiyê ye. Di hêz nava hêzê Qesedê de ji xwe gelek cara serkêş û serkêşên encûmanên eskerî li deverên cuda cuda tên guhertin. Ew sistêmek wê, heykeliyek wênî eskerî heye, qiyadak heye bi rêk û pêk karê xwe dike, yanî mesele em dikarin bêjin artêşek Artêşek bi serûber e. Behsa wê yekê tê kirin dibêjin ku planeke navherêmî ji bo tevgerê li rojhilatê Feratê li navçeyê Hesedê hebû û egereke mezin hebû yan jî hatiye şkerekirin ku ew beşek bû ji vê planê di nav Hesedê de. Heta kîjan derecê ev rast e ev yek? Têkeliyê wî jî eşkere bûn li di hundirê Mehwerê Estana de û dewletên ê di Estana de cê xwe girtibûn, vê dema dawî çi bi Îranê re, çi bi rejîm re û çi di riya hin kesa re bi îstixbaratê Tirkiyê re jî hebû. Roja Şemiyê 5 Tebaxê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdî pêşwaziya şandeke serokhoz û kesayetiyên parêzgeha Dêrezorê kiribû. Li gorî hin çavkaniyên nêzîkê Hesedê di civînê de endamên şanda serdanker ji Fermandarê Giştî yê Hesedê xwestibûn ku sînorek ji bo kiryar û binpêkirinên Serokê Encûmena Leşkeriya Dêrezorê re bê danîn.